Ev ji demê bangeşe dest pê kirî. Ew xwe flîksên xwe li ber derê mal çêdiket. Sabah Etroşî çwarem car e xwe bo hilbijartinan berbijar diket û dernekeftiye. Du caran bo Parlemanê Kurdistanê. Ev e dê bîte cara duê bo Parlemanê Iraqê jî. Ev e cara çarê ez xwe hilbijêrim. Xelkê Duhokê hemî baş zanîtin. Hinde cara pêdivîna ket ez navê xwe bidan me ser flîksî. Yekî gote min navê te dê berze bî ser flîksî. Min gote hema ser çavê min xelk bînît min niyasît hewceyî navî nîne. Tu wa sê carê ku xwe min min xwe hilbijartî ez geheştime gelek pêngava ku xelkê me dengê xwe dîf dînî detin û dîf eşîretê det û dîsa yekî parekê zeblehê mezin hevîtin. Ew bi xwe rojnamevan e û fermanber e xolên ragihandinê vediket. Her gaveka pare hate destan li bangeşeyê xerc diket û çapxane bi deyn flîks û wêneyan bo çêdiken. Hindek caran jî birader pareyan didenê. Berî çendekên pîkemek hebû, du defter û tişteka bû, du defter û nîva bû. Nûkem sareka hey bi defter û nîva. Yanî tesewirê bike defterek li van întîxabata û întîxabatê dî û mesarîf û nedana ratiba kartêkirinê li me diketin. Bi ser hindî re jî ew hevalên ku ez flîksê li dev çêdikem û tişta ji dev tînim û hemî deyn dene min. Yê rij de li ser xwe berbijarkirinê heta du mahî sata jiyana xwe. Ew dibêjî te armanca wî ji xwe berbijarkirinê ew e. Pêxemetî xelkî ye. Ku ez sehefiyekê yê cida me yê rexnegir im, me ev mişkîle eslen li gel desthilatê heye. Eger ev xebsa 30 sala rojnamevanî min kirî, merem min pê ew bî çûme parlemanî tiştekî bike min berîka xwe da ne. Ez ebeden bêzar nabim û dê berdewam bim heta axir çirkeş heyata xwe. Mereba min a serekî berîka xelkî û jiyana xelkî ev welateyê parastê bît û heqê hemî xelkî wekî çawa kure mesûlek û kure serkirdekê dijît wekî wî bijîtin. Li sinûrê parêzgeha Duhokê 60 berbijardê hevrikê li ser 12 kursiyan kin ku yek ji wan kota ye. Heyder Doskî Rûdaw, Duhok.